Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Bûyer FM win bi xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameyê Pêvajoya Koçberekî. Win aniha li me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin, ji ber ku ew li kur bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hurmetê me ji hemû koçberan re heye, lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek rekhandin dikişîne, ji ber ku ew dikeve rojava navdarî û afirêneriyê de. Mêvanê me yê îro pehlewan û werzişvanê Kurd Zinar Hisên. Zinar peleya yekem di lîska pehlewaniyê Efrayê Riyadet el-Musara'a di lehenkiya Ewropayê de stend. Ji bo ve em ji nêzik ve mêvanê xwe nas bikin em li vê perçeya vîdeo guhdar û temaşe bikin. Dubare guhdar û temaşevanên Bûyer FM û hûn li ser pêla 103.5 dengê me dibihîsin û her wisa jî li ser rûpela me ya fermî Bûyer Erebî hûn di weşana zindî me dibînin. Em li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe bikin û vedigerin xeleka xwe. Roj baş. Navê min Zinar Hisên, min leqeb Misara Kurdî, ez ji bajarê Qamişlo me, sala 1990 Xwe Teala li gundê Xoşanê da min. Ez çûme heta sefa hefta medresê, piştî wê min eskeriya xwe kiriye, ez sala 2010 hatime Ewropa bajarê Nêmsa. Ez yekî riyadî me, ez riyada dikim, hewayeta me û hilmê me in ez yekî riyadî derkevim. Elhamdulillah min hilmê xwe bi cî kir, ez kam spor dikim, MMA, Misara Hera li bajarê Nêmsa, ev bû cara dua ez bi toliyê dibim. Hîn wextê li Sûrî bûm, min ev riyada dikir, li çikaniya xwe din Nadiya Merwan Qirtmênî, bes li vê derê min bêtir hilmê xwe bi cî anî û min bêtir ez pêş ketim. Ez dixwazim navê xwe bi hemû dinyê xim, ji hemû perçeyê Kurdistanê û li hemû dinyê. Dema te xweş be Zinar, pîroz be serkeftina te. Spas kirin dema we jî xweş be. Kekî kêfxweş im ez îro ser qenata bûyê de ketime. Spas. Ser radya bûyê FM. Spas dikim. Spas Zinar. Destpêkê em li ser jiyana we li welat biaxivin. Karê te û xebatên te dema tu li welat bû. Dema ez vê ewla hatim vê derê min ew şî rastî çûm ziman, min ziman xwend. Belê Zinar, dema tu li welat tu li Sûrî bû. Em dixwazin hinekî biaxivin li wê demê de. Li ser Sûrî ez berê min li Sûrî ez çûm medresê heta seba heftan min çûm medresê li Sûrî. Belê. Piştî wê ez ketim çi kar riyada min riyada dikir li cem Nadiya Merwan Qirtmênî min derbê min Staz Merwan bû. Belê. Û û ji wê çaxê dê hiweta min. Tu kîjan werziş te kar dikir li dema tu li Sûrî bû? Werzişa musara'a yan çawa? Ew ew erê musara'a min a musara'a dikir berê. Belê. Tu çend sala te te li Sûriyê qedand di vê werzişê de? Belkî dora teqrîba min pênc şeş sala min riyada li Sûriyê dikir. Belê. Û piştî wê min erê çûm eskeriyê, min eskeriya xwe xelas kir û ez derketim Ewropa. Belê. Biryara koçberiyê we çawa stend? Te kengî te û em bêjin qerarê li hicra te kengî te berê xwe da koçberiyê? Tu çawa te ev qerar stend? 2010 ez ji Sûrî derketim, bi rastî birekî min li vê derê bû, Senet ew birê min î mezin li vê derê bû, wî ez şeceandim ser vê no ez derkevim belkî ez vir bêtir mecala riyadê bikim, bêtir ez pêş kevim. Belê, sala 2010 an de. Belê. Daxwaza te tu berê xwe bide koçberiyê ji bo ku tu werzişa xwe li pêş bixîne. Bi ber wîna gotin û dikaribû were wê derê tu bêtir bike, mecala riyadê bêtir te re hebe û wî dema min kir û ez bêtir pêş ketim. Belê. Wek ku em zanin zarok û ciwanên me ê Kurd berê xwe tim didin werzişa futbolê. Ji ber ku xweştir e û hesantir e. Te çawa te berê xwe da vê werzişê? Sedem çi bû? Xwedê ji berê de çikanî de me hej riyadê dikir, me hej hestin dikir ez bilîzim. Wextê ez çûbûm, ez çûm natê Merwan Xirtmênî, Ustad Merwan got ino tu yekî yanî qeweta te heyî û çî keyî tu têkeve mecalê misara de, mecalê boksina bike çêtir ji te re. Belê. Erê. Û xwedê jî ketim yanî min bêtir mimarete kir, ez jî taban wext bi wext tê ma mirûr zemen tên û tu bêtir riyadê bike, tu bêtir ser xwe bişixulê, tu bêtir emelê bike. Belê. Tu te tu destpêka xelekê te got sê sala tu li welat vê werzişê de te kar kiriye. Kî rahînerê te bû Zinar? Muderbê te dema tu li welat bû? Miderbê me Merwan Qertmênî. Ji xwe ewel şî ez gelek gelek spasiya miderbê xwe dikim. Merwan Qertmênî li Qamişlê ser celha Kornîş Nadyayî heye. Belê. Ew miderbê min bû. Ji tarîk heye bê men elemeke herfen fesertu lahu ebden. Ew waya ustazê min î mezin e û miderbê min î herî mezin ew e. Belê. We di sala 2010 de te berê xwe da Nêmsayê. Destpêka we çawa bû? Nêmsayê li vê derê. Belê. Destpêka wextê ez hatim, teban ez gelek spasiya birê xwe dikim, ew jî ana li Nêmsayê li bajarê Tîlorê Senet. Wîna teban alî min kir, ji aliyê misaedê de ev riya dahanê piçek pere jê lazim bûn, ew şî wî yanî misaediya min bêtir kir. Ez çûm bêje wek nadêk a hemû însan tê derbîn. Ez ketim nava de tu biku nekî ne wek nadê a kê yekî min derbê te tenê li ser te hebû bêtir bidî te. Ew şiyê ji wir dest pê ketim bû. Ez ji wir dest pê ketim. Belê. Destpêka te dema ku tu giya nêmse te berê xwe da werzişê, te berê xwe neda xwendinê, te berê xwe neda karek din? Na, min berê xwe da ez çûm ew şî du gunek vê wextê bê welat vê derê vê tu bi ziman bijekî bielime. Min çûm belkî şoyê sê meha çar meha min ziman kir û piştî wê ez ketim min vegeriya min ser riyadê. Tu vegeriya vê werzişê vegiya riyada. Belê. Erê. Ber ku te te riyada te û ev werziş li welat te kiriye û te li Nêmsa kiriye. Çi cudahî di navbera her du kat heye? Em bêjin çi ferq nav her du kat heye? Dema te li Sûrî bû dema te berê xwe da Nêmsa. Wextê li Sûrî bûm min wextê min riyadê dikir û li vê derê çi ferqa we heye? Belê. Li Sûrî vê derê bir min derbê Tu biguneke xurttir hene. Ez ne bes misarat dizim. Ez ez sibaha saet şeşê sibaha şora dibim, ez dirim baz didim. Şolê heşt heta deh kîlometre her sibeh baz didim. A di dua min derbê xurttir bêtir hene, bêtir mecalê din te. Teban saz Merwan derbê min ê herê mezin e û ez fexr im û ez tilmîzî ewil bûm cewîna. Bes li vê derê Min derbê xurtir hene yani yani min derbê min yek heye ê min dielimîne ser ez çawa riyadê xurt derkevim çawa herekê baş û baş kîjan in. Min derbekî min de heye goxtê ez derkevim ser butuleyata ew li pişta min e û ew ji min dibêje ra û vê herekê bik vê herekê bik ji ser çêtir e. Belê. Li vê derê bêtir îhtîmama ser mero heye. Belê ke îhtîmam û yan çawa wir hesantir ji bêtir ji dema tu li Sûrî bû? Vê derê ez dihisim û dema Sûrî min xweş bûm bes li vê derê bêtir yani te şeceînin bêtir di ser vê jikê derdikeve xurtir dibe. Belê. Em ê bên ser rahînerên we yan yaneyê em bêjin Nadî ê ku tu niha tê dê li Nêmse çawan in, di çi astî de nin? Ana Nadia ez lê Nadia. Dibêje weke eno a ez lê derbim a min derbêm wan e navê Alfa Akademî li vê de yê li Viyena yê li heyê di dwa yê. Ev navê hanê ne bes eno misara hira tê de heye gelek gelek riyada dijî tê de heye ez gelek riyatiya dijî dikim heta Gino ez karim a vê yanî misara hira tê jî bikim wek ana ez boksin dikim ez gelkî lê baz didim ez rîngê dilîzim a miro davê erdê ev jî giş min re muhim in. Belê û muderbê te kî ne? Rahînerê te? Min derbê me di donê. Derbê min herî mezin yek jê jê dibêje Pavel ew eslî Polonî lê derê ew min derbê min herî mezin ê ez Dem wî derbim di û min derbê di duayekî şîşanê jê dibêje han baş ew jî yekî gelkî xurt e ê yanî emrî dora 65 sala heye ew ha bêtir herekat dime bêtir nuqteyê baş û baş dime ez çawa bikim. Belê. Em ê bên ser musabeqatên te pêşberk û lehengiyên ku hûn peşdarî wana bûne li ku derê bûn û kîjan in û çend in? Ewel musabeqe min kir li Nêmsa bîstê meha diha 2018 min dîsa bi toliya Nêmsa bir li vê derê. Belê. Û piştî wê ez piştî meha yekê 2019 ez çûm li Sirbiya milîs ez li wir jî rebihîm. Te giya kijan astê? Li Serbiya. Belê. Te li Nêmsa te te xelata yekem stend li Nêmsa. Berê. Dema tu çû Serbiya. Ew jî xelata yekem stend bes ew ya vê jî wek wana bi xwe çêkiribû nadî û nadî çêkiribû ne dewletê çêkiribû. Belê. Erê. Lê besa ana çêbû vê telmê bir ev gelekî muhim bû ji min re vaya a Ewropa giştî bû li Nêmsa çêbû li bajarê Salzburg ez ser wêna Ser wezna 95 ez mistewa yek derketim û wezna vekirî jî lîs ez mistewa yek derketim, ez betalê Ewropa ser derketim. Belê serkeftin ji bo te Zinar. Spas dikim serkeftin ji bo ez vê serkeftinê dikim her çar perçeyê Kurdistanê gişî. Spas. Hetanî çi temenî hûn dikarin vê werzişê bilîzin? Xwedê bêje di ev veya hemdla yanî heta wextê Rebbil Alemîn qewetê di mero û Siheta merov ser merov baş e bes bi ku neke ana musîbet di vê riyadê de hene kabokê merov cê cana jê dêşên carkê jê min Sirbiya lîst çena min tê dişkest min bukse xwar çena min tê dişkest yanî riyada hemî tişt tê de heye ê ê riyadê bike hemî yanî tê bi mecal têne pêşa xwe hemî tişt derkevin. Belê Zinar. Em ê navberekê biçûk bistînin û ê vegerin pirsê xwe. Ê çê. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû ji bernameyê Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me werzişvanê Kurd Zinar Hisên ji nêv Semara ye. Careke din tu bi xêr hatî Zinar. Spas dikim Serap Sesê min. Zinar te xeleta yekem li ser asta Ewropa te stendiye. Em ê bên ser ragihandinên Nêmsa û Ewropayê biaxivin çawa nêzîkî destkeftiya te bûn? Li Nêmsa Ewropa çawa destê me wextê ewla ez gihatim Nêmsa dê ya çawa? Dema te ev xelat stend, çawa îlama Nêmsa û ya Ewropa çawa nêzîkî te bûn? Ew jî ê Me ser sefha wa daxistin spasiya hemû sefha dikim sefhê Facebookê ê di daxistin ewelekê ser sefhê daxist a tara qanşê tara xerbî bû. Wê ez daxistim. Belê Zinar em ê em ê bên ser ê Kurdî lê ê Nêmsa û ê Ewropa çawa nêzîkî te bûn? Sefreyê Nêmsa û Ewropî. Ê Ewropî. Belê. Ji ber wextê em dirin vê ez dirim vê butaliyê de wextê an ez dikim gelek qenatê Ewropî tên wê ew jî li wê derê ne sewirînin û piştî min direbihin miqabelê mer dikin û dibêjî tu ji kurê tu çi kes î we jî xwe ba naskirin didin. Belê nêzîkî te bûn, te xwe naskirin da ke kesekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê. Belê. Ji Nêmsa hatin yan ji dewletên din jî hatin ragihandin? Ji hemû dewleta ev wextê ev mubara çêbû a Ewropa bû hemû dewleta televîzyonê we hatibûn ew jî ê muzeyê wa gelek bi wa re bûn ew jî hatibûn ê bi xwe wa disewirandin nadiyê wa disewirandin bi wa re bûn. Te wextê ê herek derdikeve direbihê miqabelê pêr dikin tu çi kesî tu ji kur e eslê te çi yî erê. Nêzîkî te bûn belê. Belê. Em ê bên li ser ragihandinên kurdî jî biaxivin gelo ronî avêtin ser vê destkeftiya te? Ê kurdî serhêmenî kurdî? Belê. Berê geleka daxist ez gelekî spasiya kişa dikim çi hejrexstî û ew jî ez spasiya We dikim Aradya Boyar FM ser vê miqabila xwe şîro derxistine. Spas Zinar. Em ê bên li ser rewşa tenduristiya te em ê hinkî biaxivin. Gelo ziyanê vê werzişê hene? Jiyanê vê wezîfeyê bi xwe Adrarê wê na Zinar. Ziyanê vê adrarê vê riyadê hene? Gelek tişt hene. Ana Çawa ne çi ne? Yanî ev riya de gelek jê hene destê wa tê dişkên emelî dikin bi salan nikarin bilîzin. Belê. Gelek hene kabokê wa dişkên em min derbê me min tola herî talî bir berî heşt meha kabokayê tê ji kes emelî kir bi roxa xistinê nikar heta salkê bilîzin. Belê. Erê. Ji xwe ji bo wilo ca min tim û daîma dibêjin ner ner ne başê terka vê riyadê bik. Belê ku tu dibêje ziyanê vê werzişê hene wek dema ku dest û nigê wan dişkên. Belê. Xwarin yan dermanên taybet vê werzişê henin Zinar? Taban evaya nuqta herî muhim di vir de a xwarinê yê û a dermanê. Çi ne? Evaya gelek dermanê tine dermanê ê em dibin ji bo hestiya Ji bo edale wextê edale gişkî dişenicê em derman dibin. Belê. Û aliyê xwarinê xwarin gelekî muhim e. Xwarina me 60 tedî de xwarina a paqij em dixwin berî wêna. Ji ber ez berê wezna me min a vekirî lîst 105 kîlo bûm. Di xîlalê du meha de min wezna xwanî 95 10 kîlo. Tê wextê tu daxê vê tu xweşkayî daxê ne wele nû tu nişkê daxê ji ber qeweta te ye herê hesabê te yê kêm bibin tu nikare bikê. Ji bo lo em bêtir ser xwarinê direkizînin. Em xwarina a bê di hingelkî dixwin, em gelekî xidrawata pêr dixwin, fêkî baş e, xidrawat gelekî baş e em pêr dixwin. Dermanên wek em bêjin hormonî wana hûn dixwin yan na? Na, Dermanê hirmonî memnû em bixwin ji ber wextê berî em derkevin ser butûlê bi isbûekê em tehlîlê xwînê digirin em didin dem textorê dil û ê sihetê wextê ne baş be û tiştek laş te de hebe çênabe tu derkeve ser butûlê. Belê. Belê. Dema te ev xelat stend te diyarî kî kir Zinar? Ev ewla ez derketim ser me diyarî her çar parçeyê Kurdistanê kir min navê xwe kir Misara li Kurdî. Belê. Erê Ez vê putulê nûzdayarî gişî dikim çi heçê ji ê parçeyê Kurdistanê bi li hemû xort û xêzên me kişa bi. Belê. Serkeftin ji bo te Zinar. Spas dikim. Gelo wê rojek Zinar bixwaze vegere Rojava û ciwanên Kurd di vê werzişê hînî vê werzişê bikin? Xwedê di a gizokê vegerim Rojava bi dilê min de yê herî zê vegerim rojekê û min belkî nû rokê giz vegerim ez ji xwe re şekil wir bikim û ez bihêlim keç û xortê me ew jî belkî vê riyadê bikin belkî ew jî yanî ne bes li Ewropa derkeve li cem me jî bişe here tişta ya ez gelkî ev hedefê min e ez bêm wê derê bikim. Di bala te heyî dema ku tu bê Rojava û tu tiştekî bike. Berê ez ji xwe dida ez tê difikirim dilê min jî diheye ez ino tiştekî bikim Rojava ji xwe re bikim li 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 cê xwe bikim. Medîna yanî dibêjim cê lê çêbû me ez li wî cî bikim. Belê. Zinar çi tiştê sereke ku pêwist e ku di ciwanekî de hebe ku vê werzişê bike? Û ku em bêjin çi şirûtên esasî in, dirûrî hene ku mirovekî de ku vê riyadê bike? Taban wextê gê vê riyadê bike vê yanî hedefî hebin û riyada bike ne hinek tên dilîzin du roj sê roja mehkê dibe û nema tên sê car ma valayê ez bi şekil yewmî rojê sê carî deribim sibaha û nîro êvarî. Tê ewila yê tê ser xwe biteebe tê bi çekî riyada bike tê bi çekî biteebe tê derba bi xwe laşê xwe dê heta tê pêş keve. Ez nû dibêjim ewila însan ke dest pê bike lazim hedefî nû riyadê bike. Hedefî ne riyadê be bera vî tişî neke çêtir ji ewil de. Belê divê çi li balê peyde bibe hedef û çi jî zinar. Hedef û qeweta yî hebe ino wela yanî yekî qewet be jîhatî be ku ino têr bibîne ino dil xurt be. Ana wextê dirim ser va bitûliyata Misal ê me pêr lîst ê elman du metro û sê santîm çar santîm bû. Ji min dirêjtir bû. Wezna cam girantir bû lê bes tirs tune bi vê tê te here yanî di dilê te xurt û te qedra de te hebe. Belê. Belê. Ji bo demên pêş de hûn piştdarî çi bibin? Xwedê înşala nêzîk e belkî meha diha de butûlêk a elemî li cem min e waya jî. Ez belkî xwe tê dana deynim bişarikînim bes ez ê wezna xwe daxim wezna min ser 95 ez ê wezna xwe bînim 85 kîlo ana. Ji ber çi? Ji ber butûlê elemî minafesê me bêje wek bêje ez pêr bilîzim wezna îna 95 vê wezna min jî 95 bi çênabe ez gelektir bim û kêmtir be adî bes wextê kêmtir be qewet ne wek hev e taqeta mirov ne wek hev e. Belê. Lehengiyên ser asta cîhanê ye yan ser asta Ewropayê dîsa? Eva ser eva ser a alemî eva a Ewropa me birî ana alemî înşallah ez ê meha diha ez ê wina bişarikim. Înşallah. Înşallah. Zinar çi şîretê te hene ji van lîstikvanên ku di vê werzişê dikin? Şîretê te? Xwedê şiretê min û kî ê vê riyadê dike bira zanibe ewila yê tu nikare bigih tu ne wela bêjî ez ê îro heta sibe ez ê bibim yekî riyadî û ez ê derkevim mubareyata û li ser alemî û Ewropî bilîzim. Taban însana weşî bêhna fire dilîze bêhna fire derkeve. Ez jî wilo bûm ew weşî min nizanîbû hênên bên hên tê derkeve. Em tiştê muhim Ge înetayî û qedretayî riyada be bira bi şekil yewmî bilîzê. Ne wele rokê herê û deh roja nerê, du roja herê û sê çar roja nerê. Nabe ev tişta ya. Belê. Erê. Zinar gelo li pey vê werzişê tu pere hûn qezencend dikin? Hûn pera tu bidistînin? Berê ana ji bo vê karî ji mir tê Ewel yek ji min tê wextê ku ez Nadia Riyada dilîzim ez hene ez hinka deribînim û para dinim. Belê. Û a a didê ez wextê de dikevim bitûliyata perê baş digên me. Bes teba negişim min re me heyî min derbê me heyî min derbê min ê xwarinê heyî ê min re yanî tenzîma xwarinê dike tenzîma riyada min dike ew jî min re yê. Erê, min eqda xwe bi min nexwest kiskî di girê dim, min nadê xwe nirêza girê dayî û ji wa pere digê min sibê digê min jî. Belê. Hûn pere pere qezence dikin û xelat jî ji we re tên? Heya hetanî aniha Xelat ji me re tên. Hetanî aniha we te çend xelat wergirtiye ez nar? Ji nêm sa hetana min belkî dora çar pênc heban girtiye. Ew jî gelekî ji mir baş bû. Baş. Serkeftin ji bo te Zinar. Em hatin dawiya xeleka xwe. Werziş jiyan e. Peyama we çi ye û gotina te ya dawî Zinar? Gotina min dawî çi ye? Û peyama te? Peyama Zinar çi ye? Em bêjin rîsala Zinar çi ye? Rîsala me ez dibêjim çi heçê gi Xort û qîzên me giv bixwazin vê riyadê bikin û çîka we hebin ez ji war hazir im. Li Viyena be, li kîjan dewletê be karin ji min re deynin ser Facebookê, ser Instagramê çi ji war lazim be ez ê bikim. Belê. Ya didî ê bixwaze riyadê bike û wek bêjin û derkeve ser burata û mubarata wa bilîza elemî. Bira hedefê xwe bîne, bira bike. Ne wele bes eno ez ê dixwazim vî tiştî bikim û her riyada neke. Na, derkev. Tê carkê bixesire, tê carkê birabihe. Tim û daîm rebahe jî çênabe, tim û daîm xesare jî çênabe. Belê. Erê. Gotina te ya dawî Zinar? Gotina min ê dawî ez gelekî Spasiya we dikim û ez vê butûlê ez dibêje ez diyarî hemû perçeyê Kurdistanê dikim û hemû miletê me nî Kurd. Gelek spas Nar Gotîro tu bû mêvanê me. Spas. Spas min sax bî. Serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Serkeftin ji bo jî spas kim ji bo we û Radya Bûyar ser vê muqabila xweş û ji tê hemû ê were şixulin tîmê we kişand. Spas. Em vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim werzişvanê Kurd Zinar Hisên ku ji Nêmsa me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim Arîno Palo Şêrîn Têlo. Ez bo re bûm Selam Ezîz heya demek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Gelek kes hene li koçberiyê xwe ava kirin, karîbûn bi ser bikevin. Her wiha karîbûn gelek tiştê baş bikin û jiyana xwe biguherin. Gelo ev kes çawa bi ser ketin û bi çi rengî? Di çi qonaxên rê derbas bûn û çi kelem li pêşiya wan hebûn û çawa derbas kirin? Em ê hewl bidin ku di her xelekekê de serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Ji vê yekê em di her xelekekê de koçberekî bikin mêvanê xwe û serpêhatiya wî ji nêzîk ve bizanin.